پیرۆز بکە جەژنێ چ جەژنەکۆ بە هەورە ئەم نەچن چۆلێ نەچن دەشتێ دکونجێدە بتەنها بم بکەم ئاهین لەسەر پشتێ ji bo min her tu daxwazî ji bo dil wek mey û sazî ku tênik min bi min xweş tê elîf bejnê şekerlêvê spî destê memik sêvê terû loksa di nêv şêvê di lêvan de gezo miştê ku ez carek te nabînim wekî mêxolî û dînim perîşanim bi qêrînim li vê çolê li vê deştê di vî warî evîndarim şikestî per birîndarim gerokim bêcih û warim nema mizgîn ji laleştê birîn îro li min derbûn dil û mêlak li min ker bûn binê rûdêm çilo zer bûn ji wê tîrê ji wê xiştê tu kesrayî li eywanê me ser danî derîzanê disojim rengê perwanê dema şehzadeyê meştê were pîroz bike cejnê binêrim ez li wê bejnê serî deynim li ber ejnê ciger xwînim di vê heştê